Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe ya asayî belav kir. Di daxuyaniya Emîndariya Giştî ya ENKS'ê de wiha hatiye, Roja Sêşemê rêkefta 15 Eylûna 2020ê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê civîna xwe ya asayî li dar xist. Tê de çendîn mijarên giring derbarê rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û rewşa her sê navçeyên Kurdê Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî ên ku hatine dagirkirin ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve. Her wiha dawîn pêşhateyên danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Di destpêka daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand, di wê civîna xwe de ew bi hûrgulî li ser dawîn pêşhate û pêşveçûnên siyasî li deverê rawestiyan, bi taybetî derbarî pêşhateyên proseya siyasî li Sûriyê ji bo yê dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254. Her wiha daxwaz ji civaka navdewletî ji bo bilezkirina proseya siyasî li Sûriyê û rakirina tevaya astengiyên ku ji aliyê rejîmê ve tê dirûstkirin kir. Her wiha Emîndariya Giştî ya ENKS'ê di civîna xwe ya asayî de bi giringî li ser mijara danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rawestiyan, tekezî li ser gihiştina rêkeftineke giştî navbera her du aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê di zûtirîn dem de kir. Got, Yekrêziya navmala Kurdî pir giring e ji gelê Kurd re, dikeve xizmeta doza Kurdî de. Lewma pêwîst e yekrêzî were dirûstkirin, ji ber ku bi yekrêziyê rola Kurdan di proseya siyasî li Sûriyê û di pêşerojê de bihêztir dike û daxwaza lezkirinê di danûstandinan de kir ji bo gihiştin bi rêkeftineke giştî di zûtirîn dem de. Her wiha daxuyaniyê ameje bi rewşa xirab ya ku her sê navçeyên Kurdî Efrîn, Serêkanî û Girê Spî tê de derbas dibe û binpêkirinên berdewam yên ku di derheqê Kurdan de ji aliyê grûpên çekdar ve têne encamdan kir. Careke din daxwaz ji civaka navdewletî hate kirin ku bi erkê xwe rabe û destwerdanê bike. Ew jî ji bo rawestandina van binpêkirinên ne mirovî yên ku ji aliyê grûpên çekdar ve der mafê Kurdan de têne kirin. Her wiha dabînkirina vegerek aram ji derbederên her sê navçeyên Kurdî ku careke din vegerin ser mal û milkên xwe di zûtirîn dem de. Daxuyaniyê ameje bi wê çendê jî kir û got, Hemîdariya Giştî ya ENKS'ê di civîna xwe de ronahî xiste ser rola ENKS'ê di nava Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê û girîngiya tevlîbûna ENKS'ê di nava Îtîlafê de û hevpariya wê bi tevaya pêkhateyên Sûriyê û nerazîbûna xwe li ser dawîn pêngavên ku ji aliyê hevpeymaniyê ve hate stendin mîna dûrkirina nûnerê ENKS'ê ji Desteya Danûstendkara Sûriyê û hin daxuyaniyên ku ji aliyê wê ve hatine derxistin nîşan da û got, Ev biryar û pêngavên şaş yên ku hatine derxistin ji aliyê hevpeymaniyê ve hevparî û baweriya navbera wan de têk dide, daxwaz kir ku ji biryara xwe vekişe û pabendiyê bi bendên belgenameya navbera ENKS û Îtîlafê de bike ji bo bihêzkirina hevpariyê û ektîfkirina rola ENKS'ê. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya ENKS'ê got, Di wê civînê de behsa eniya aştî û azadiyê jî hate kirin û karvedanên erênî yên ku li pey xwe ve aniye di raya giştî ya Kurdî de, tekezî li ser berdewamiya avakirina heykelekî wê û ektîfkirina karê wê di zûtirîn dem de kir.